Yek ji remzên sersalê jî elok in ku her sal bi nêzîkbûna sersalê welatî di sifreyên xwe de cih didin goştê elokan. Li Diyarbekir jî welatî berê xwe didin cihên ku elok lê tên firotin. Li bazara elokan a Diyarbekir jî liv û tevgera sersalê dest pê kiriye. Lê welatî jî û firoşkarên elokan jî îsal ji rewşê bi gilî ne. Firoşkar didin zanîn ku welatî wek berê elokan nastînin û eger rewş wisa bidome dê gelek elok di destê wan de bimînin û ev yek dê qeyranek din derbixe holê. Abê îsal durum tune ye birê min. Satiş axir e, îş nabe, mal buha bûye, yek tişkî nastîne. Wellahî na me sifteh nekirine birê min. Heta vê saetê serê sibê de me sifteh nekiriye. De qismet Xwedê dişîne. Fiyata bê ji pênc û nîva heta milyarkî jê ye. Îsal awa bûye. Par 350 bû îsal milyarkî ye. Wela em serê sibê de hatine êna me hevkî tenê şamî firotiye. Îş tune ye abê. Sersala me îsal ne xweşdar e. Sala çûnê xweş bû ji sala dinê baştir bû mesela. Sala dinê daha baş bû îsal daha da rezaletî ye yanî. Îş tune ye, satiş tune ye, em esnaf giş yanî li hev mêze dikin. Bihabûna elokan îsal welatiyan neçar dike ku berê xwe bidin ajalên din û îsal di bazara elokan a Diyarbekir de rewşek cuda derketiye holê ku welatiyên hêza wan têra standina elokan neke şûna elokan ji xwe re mirîşkan distînin û kesên elokan distînin gelek kêm in. Sala çûyî me elok sand, îsal me mirîş sande. Çunkî pir buha bûne. Zêde ne, zêde gucê me em nikarin bistînin wan. Ez emeklî me, emeklî me. Ez sê milyar û nîv pere digirim. Halê hazir sê heb elo elo pê tênê. Sê heb elo elo. Yanî min mirîşk standiye. Heba mirîşkê 100 milyon, mirîşkê ku naynê xwarin mecbûr em ê wî bigirin. Em karin elo elo bigirin, goştê sor bigirin vê krîzê. Yanî bi rastî millet perîşan e, xelk perîşan e. Wela ez ji bo eloka hatibûm. Wa em ji xwe du heb kirî, min pazar kir vir di wê de. Yanî buhayî dîsa mecbûrî gedê min ê li min vehewi mecbûrî min kirî. Bi du heb milyarekê heban pêsidî teva paqijkirina wan. Sala çûyî di bazara elokan a Diyarbekir de rojane kêm zêde 50 elok dihatin firotin. Lê îsal di deravê sersalê de rojane kêm zêde tenê 10 elok têne firotin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.